بله شخوا روش هینا بێدەنگیە لێ هەر کەسێک هینا شوێنە خۆی تۆ گوهارتن چێ نەبووە هینا دۆرپێش سەر کۆبانê dijwarî heye nexwarin nevexwarin tiştek nakeve kobanê gelek dever hatine girtine ji ber dûrpêçê bi taybet cihên ku xelkên kobanê diçin jê xwarinê xwe ve xwarina xwe jê sûd digirin ew temamî hatine girtine ji ber ku ev 14 roj bine dûrpêçekî pir giran li ser kobanê heye îna hindik em bêjin alî mazot jî îna hêdayê de xelas dibe li gelek devaran li gelek xestan nava bajêr da nava sûkê de yanî ew jî xelas dibe taybet alî firnê de alî xestan da ew jî hêdayê de xelas dibe li kêlek wê jî li bo tevgerekî çeteyên Daişê û hikûmeta demkî li enîn şer hîna berdewam dike li kêlek wê jî li bo tevgerekî balafirê bê mirovê dagirkeriya Tirkiye jî herwiha heye giştî ezmanên Kobanê û gundewarên wê dûrpêça ku her îro 14 roj bêye her diçe zehmettir dibe alî taybet alî koçbera da îna nema yani ne alîkariyek tê ne dûrpêç radibe û tiştên pêdiviyên ku rêveberê xwe ser ji bo koçberan pêk danîbe ew jî hêdayê de xelas be ji ber ku koçber pir diçin pir zêde dibin taybet yê derdora Kobanî xetên enî şer da taybet alî Rojhilat û Başûrê Kobanî gelek gundewar xelkên wê derê hatine Kobanî ji ber yani ji êrişî ku çeteyan dikirin yan ji tirsên ku diqet li Amarê derbas bin berê xwedana Kobanî bi cih hatine bi cihkirine li Kobanî heftê navend yê koçberan hatiye vekirin navan da dibistanin cê zarokanin camiyê ne gelek saziyên ê rêveberê xwe ser hatine valakirina koçber tê de hatine bi cihkirine yanî nêzî heftê navendên koçber li kêlek wê jî yanî gelek malbat jî ketine nava malbatên Kobanî yani derî xwejwanan vekirine hatine bi cihkirine rêveberê xwe ser hewl dide taybet ji nav miletên Kobanî mal digerin ji bo ku betanî û isfinc cilên zêde yê ku di nava malan de hene ji bo koçberan peyda bikin belav bikin ji ber ku rewşekî pir zehmet e zivistan e pêdî yanî ew di dibistana de bi taybet gelek zehmetî heye tiştên zarokan zaten xelas bûne dikana da taybet şîr yani daxwazên zarokanî şîr pir zêde ye ji ber wê jî ew jî neyê peyda kirin yanî rewşekî pir zehmet re niha alî mirovahî de em derbas dibin Berê te got tevgera çete berdewam e vana dixwazin çi bikin yani provokasyonekî bikin tevgerê wan çi astê daye Naha ji xwe agirbest heye yani belkî her kesek dibîne seraya giştî li hevatinek hatiye kirin lê ew li hevatin pêwîst e îna va çend roja de ew pêk were li ser erdê lê heta niha pêk nehatiye bi taybet li enî şer yanî dixwazin provokasyon bikin alî Rojavayê Kobanî alî şixler dixwazin ev bixwe tev li hevê derbixin da ku ev li hevatinê ku hatiye kirin bi ser nekeve dixwazin taybet şaneyên ê veşartî hene yê ku dixwazin pêşiya vê agirbestê ku hatiye ragihandin ji li hevatina ku hatiye kirin dixwazin xera bikin ji ber wê jî car caran provokasyon çê dibe lê yanî li gorî rêveberê xwe ser li gorî kesên ku bi ittifaqî re mujil dibin pêwîst e hetanî siba hin tişt diyar bibin yani pêwîst e ku agirbest temamî şer were seknandin pêwîst e dûrpêç ser Kobanî rabe û hin tişt hin xalên cuda hene cîhetê eleqedar ew zaten ji raya giştî re kêlî par vedike gelek spas hevala Dicle